بسم الله الرحمن الرحيم. Guhdarêt hêja silavêt Xwedê li hewe bin. Di zincîra digel sehabiyêt pêxemberî de silav lê bin, me li bera evro behsê êkemîn sehabî bikeyn. Guhdarêt xweştivî ew sehabiya evro ke em dê li dor axivîn, êkemîn mirov bû bawerî bi pêxemberîniya pêxemberî înayî silav lê bin. Lew ya xerîb nîne em êkemîn car jê dest pê bikeyn. Ew cihê bi xwe di dilê pêxemberî de silav lê bin kirî kesek qet û qet negihiştibûyê. Çi cara pêxember silav lê bin ji medhêt wê nediwestiya. Heta carekê Aîşayê bi tirane ve gotê, Her wekî ji wê pêvetir çi jinkê dî di dinyayê de nebûyne. Di hedîsekê de ya Buxarî û Muslîm vediguhêzin, Pêxemberê Xwedê silav lê bine dibêjit, Ji zelama gelek kamil bûyne û ji jinka bi tenê sê kamil bûyne, Meryema kiça Îmranî û Asiya jina Fîrewnî û Xedîca kiça Xuweylidî. Ji ber vê çendê me viya geşta xwe digel sehabiyêt Pêxemberî silav lê bin, Ji vê şêra jinê dest pê bikeyn. Da bizanîn kanê demê jin xwe dihavête gera qurbaniyê çawa ji çiyayî mukumtir û serbilindtir lê diêt. Deyka misilmana Xedîca, kabaniya pêxemberî û deyka zarokêt wî, pîra Hesen û Huseynî, deyka Fatîmayê ji layê dayê û babê ve jinkeka Qureyşî bû. Babê wê Xuweylid kurê Esedê kurê Ebduluzayê kurê Qusayê kurê Kîlabî ye û deyka wê Fatîma kiça Zaîdê kurê Esammê Qureyşî ye. Ew û zilamê xwe Pêxemberê Xwedê silav lê bin li babê çarê digehne êk. Belê ew ji babkê Esediyan e û Pêxember silav lê bin ji babkê Haşimiyan e û ev e herdu ji babkêt Qureyşiyan e. Deng û basê tu yê berî şî bi pêxemberî biket bi firehî nehatîne zanîn. Li dûr destnîşankirina sala bûna wê pitir ji gotinekê heye. Gelek dîrokvan dibêjin demê wê şî bi pêxemberî kirî jiyê wê 40 sal bûn. Me'na berî pêxemberî bi 15 sala ew bibû. Û hindek Pênc salê dî li jiyê wê zêde dikin û dibêjin ew 20 sala ji zelamê xwe mezintir bû. Ibn Ebbas ku pismamê pêxember ye û êkê ji zanayê sehabiyan e dibêjit demê Xedîcayê şî bi pêxemberî kirî jiyê wê 28 sal bûn, me'na ew bi tenê sê sala ji pêxemberî mezintir bû. Û herçende gotineka yan gotina êkê ji hemûya belavtir e ku jiyê wê 40 sal bûn, belê em gotina Ibn Ebbasî rasttir dibînîn, çunkî ew pismamê pêxemberî bû û misoger ew bi vê çendê dê yê zanatir bit. Di ser wê çendê re Xedîcayê şeş zarok ji pêxemberî silav lê bin hebûn û dêmê şîpê kirî jiyê wê li dorêt sîhê bit, pitir ya ber eql e ku li dorêt çilê bit. Û îhtîmala ku jinkê piştî 40 saliyê şeş biçîk bibin kêmtir e. Nexwasim eger ew jin li Cezîra Erebî bit, li Cezîra Erebî jiya bit, ya ku zanaya mirov li cihêt wekî wê yê digerim zîtir digehim. Li bajarê Mekehê û di nav maleka heyî û xwedîtî de Xedîca hate dinyayê. Em çi ji ser û berê zarokînî û cihêlîniya wê nizanîn. Belê tiştê hatiye zanîn ew e, Xedîca kiçeka xwedan ciwanî û eql û têgehiştin bû. Lew hêştaya cihêl êkê ji mezintirîn maqûlêt Mekehê ku di gotinê Ebû Hale dilê xwe birê û bi xwe ji babê wê xwest. Ji bilî ciwanî û eqildariyê ew bi paqijiyê jî hatibû nasîn di nav xelkê Mekehê de. Lew wan nasnavê Et-Tahire danebû ser wekî kitêbêt dîrokê vedigerin. Berî ew û pêxember pêk bêne der du cara Xedîcayê şî kiribû. Belê her du şiyêt wê demekê dirêj nevekêşabû. Çunkî her du zelamêt wê zî miribûn. Yê yekê Ebû Hale bû û eve mirovekî maqûl û zengîn bû. Xedîcayê kurek jê hebû navê wî Hind bû. Di mala pêxemberî de hatibû bi xudankirin. Ev Hindê he ku kurê Xedîcayê bû. Di mala pêxemberî de silav lê bin hatibû bi xudankirin û êk ji sehabiyan e. Zelamê Xedîcayê yê duyê Etîqê Mexzûmî bû û keçek ji vî hebû di gotinê deyka Muhemedî, kunya wê Ummu Muhemed bû. Û hindekî dibêjin Ebû Hale zelamê wê yê duyê bû ne yê êkê bû. Yanî yê êkê Etîq bû yê duyê Ebû Hale bû. Û her çawa bet Xedîca demekê dirêj di gel wan nejiyabû, çimkî her du zî mirin. Piştî mirina zelamê Xedîcayê yê duyê, Ew ê hizra şîkirinê ji serê xwe îna derê û xwe bi sexbêriya mala xwe ve mijîlê dikir. Û ji layekê dî ve çimkî jinkeka zengîn bû û malekê baş eti destî de hebû, her sal demê Qureyşî diçûne karwanî çi li havînê bit bo Şamê yan li zivistanê bit bo Yemenê, Ew ê daxwaz ji hindek zelamêt îcaxa xwe dikir ku bo wê biçine karwanî û kirîn û firotinê bi malê wê bikin û piştî karwanê dizivrî dara bit hesêba malê xwe ket û kirêya wî mirovî detê ew ê bo çoye karwanî. Bi vî rengî Xedîcayê jiyê xwe diborand û çimkî ew jinkeka jêhatî û zengîn bû, gelek zengîn û ser û mezinêt Mekehê hez kir Xedîca şîp wan biket û gelek ji wan aşkera daxwaz jê kiribû ku şîp wan biket belê wê dilit vê çendê nebû û wisa wê jiyana xwe diborand heta sala ew û cihêlekê Haşimî Ew ê di gotinê Muhammed, silav lê bin, bi serê kil bûyn. Serhatiya serê kilbûna wan çawa bû? Muhammed, silav lê bin, cihêlekê 25 salî bû. Yê bê mal û hal bû. Hêşta nebûy babê wî miribû. Demê jiyê wî şeş sal deyka wî jî bi rêka babê wî de çû. Ma êtîm û sêwî. Ji dilovaniya deykê û babê bêbar bû. Û bi tenê ew dizanit kanê çend Ya bi zehmeta mirov bê deyk û bê bab bijît, ew ê ji perdaxê êtîmî û sêwiyatiyê vexwarî. Piştî deyka wî jî mirî mal nik bapîrê xwe. Bapîrê wî yê bi nav sal ve çoyî zêde çavê xwe dayê û ji hemî eyal û neviyêd xwe pitir hej wî dikir. Heta dibêjin çî cihê çobayê digel xwe dibirê. Belê qederê diviya careka dî dilê wî nazik biket çimkî ew bo şivaniya ummetekê dihate amadekirin. El heşt saliyê bapîr jî lê mir. Hema hemmet hate bîra wî demê yê biçîk û bapîrê wî keftiye ber mirinê. Hinarte bi dîf kurê xwe Ebû Talibî re û şîret lê kir piştî wî ew Muhemmedî betenik xwe û çavdana wî biket. Herçende Ebû Talib mirovekî eyalboş û berdest teng bû jî belê şîreta bavê xwe bi cih îna û birazayê xwe yê heşt salî bire mala xwe û pitir ji kurekê xwe çavê xwe dayê. Ji ber ku mamê wî mirovekî berdest teng bû û piştî ew fama bûy daxwaz ji mamê xwe kir ku destîriyê bidetê bibite şivan bo xelkê Mekehê beramber kirêyekê da bişit pîçekê harîkariya wê malê biket ya ew eti nav de mezin bûy. Her roj Muhemed ji bajêrî derdikeft û êvarî dizivrî. Vê çendê kar tê kir ku xwe ji cihêlêt ser demê xwe dîr biket û gelek têkeliya wan neket û wekî wan lê neyêt. Bi destpakî û rastgoyê hate niyasîn, heta xelkê Mekehê hemiya navê wî kire Es-Sadiqul Emîn. Gava jiyê wî bûye 25 sal, rojekê mamê wî gotê, Biraza, ez mirovek im min çu mal di dest de nîne û zeman li ser me yê dijwar bûy û salê giran bi ser me de yê dihatîn û çu di dest me de nîne em bazirganiyê pê bikeyn. Û eve karwanê îcaxa te nêzîke derkefte Şamê. Û her car Xedîca hindek zelamêt îcaxa te dihênêrit da bazirganiyê bi malê wê biken û hindek faydeyî bigehînne xwe jî. Vêca eger tu biçî daxwazê jê bikey dê te hilbijêrit çunkî nav û dengêt paqijiya te yê digeheştînê. Pêxember silav lê bin di vê çendê de pîçekê dudil ma. Nedîre ji ber hindê bit çunkî wî berî hingî çi cara ev kare nekiribû. Belkî çunkî wî ji dil ediviya, çunkî pêxemberî silav lê bin ji dil ediviya harî mamê xwe biketin, ew rabû bi gotina mamê xwe razî bû. Muwafeqe li ser kir. Ebû Talib rabû çû mala Xedîcayê û daxwaza xwe daxwaza xwe gihandê. Xedîcayê di gavê de razîbûna xwe diyar kir û gotê eger bo êkê biyanî te ev daxwaza kiriba de bo te bi cih înim. Vêca paça bo mirovekê nêzîk yê xweştivî. Xedîcayê hinarte bi dîf re û piştî pêkhatîna der Xedîcayê mala xwe kire desta de û xulama xwe Meysere di gel de hinart û karwanî da rê. Piştî çend heyveka karwanî zivrîn. Muhemed, silav lê bin, û hevalê xwe Meysere êkser bi nik mala Xedîcayê ve çûn. Muhemedî silav lê bin suhbeta kirîn û firotinê bo vegêra, malê wê hemî da vê û kirêya xwe jî wergirt û zivrî nik mamê xwe Ebû Talibî. Xedîcayê berê xwe dayê faydê wê yê ev sal e ji yê hemî salê dî pitir e. Îna pisyara xulamê xwe Meyserey kir kanê mesele çi ye. Meyserey bo wê behsê camêrî û paqijî û destpakiya Muhemedî kir û kanê çend mirovekê pîroz û rastgo ye û bo wê diyar kir ku berê wî herdem li hindê bû faydey bi gehînte wê, ne wekî zalamet salê borî ewê di berî her tiştekî li faydê xwe digeriyan. Muhemed kanê çend di çavê Xedîcayê de yê mezin bû hindî dî mezintir lê hat. Pê hesiya her wekî dilê wê yê pilayê wî vediçit. Ma çawa ye eger ew şîp wî biket? Madem ew hinde zelamekê dilpak e û berê wî li malê wê nîne, ew dê bi kêr wê êt. Îna wê ev hizra xwe bo hevaleka xwe ya nêzîk got û jê xwest bi rengekê neyê rîpirî bi gehînte Muhemedî, silav lê bin. Hevala Xedîcayê Nefîse hate nik Pêxemberî silav lê bin û gotê boçî tu jinê naînî? Wî got, Ez ji ber nebûna malî. Wê got, Eger tu bo malî û ciwaniyê û hevkêfiyê hatiye xwestin? Wî got, Dê kî bit? Nefîsayê got Xedîca ye. Îna Pêxemberî silav lê bin gotê bila bo min bêjê. Ev bi vî rengî her du pêk hatine der. Wekî edet Pêxemberî silav lê bin ji mamê xwe xwest ku bi rengekî resmî biçit Xedîcayê bo wî bixwazit. Mamê wî keyf bi vê çendê hat, rabû ew û birayê xwe Hemze, yanî Ebû Talib û Hemze, pêk ve çûne mala babê Xedîcayê û hindekî dibêjin babê wê hingî nemabû lew çûne mala mamê wê. Her çawa bit Xedîca ji mirovêt wê hate xwestin û Ebû Talibî gote mirovêt wê hindî Muhemmeda cihêlekê wekî wî di nav Qureyşiya de nîne bo şerefê û malmeziniyê û eqildariyê. Û eger wî niket ji malekê mezin nebit jî, mal sîbereke namînit û êmaneteke dê ête zivrandin. Mirovêt Xedîcayê gotê tu rast dibêjî. Bi vî rengî her du gehiştine êk û nextê Xedîcayê wekî di hindek rîwayeta de hatî 20 hêştir bûn. Xedîca jinka êkê bû di jiyana pêxemberî de silav lê bin 25 sala mane digel êk. 15 ji van 25 a berî pêxemberîniyê bûn û 10 jê piştî pêxemberîniyê bûn. Di van sala de xweştirîn û tenatirîn jiyan her duwa pêk ve borand. Heta Xedîca mirî jî zelamê wê çi jin li ser neînabûn. Her çende tiştekî ecîb bû li wî cihî û li wî demê ku zelam êk jinê bi tenê bînitin. Pêxemberî silav lê bin çi jin li ser neînabûn. Lew di navbera deykit misilmana hemiya de bi tenê wê derdê hewiyatiyê nedîtibû. Xedîca jinkeka têgehiştî bû. Û wê baş dizanî ser malê jinkê yê mezintir ew e mala xwe xweş biket û dilê zelama xwe bi layê xwe ve bikêşit. Lew heriş roja êkê wê êka hind kir mala xwe bikete ew wargehê tena yê zelamê wê tê de bi tama xweşiyê bihesiyit. Ew ê piştî şîp Muhemmedî kirî malê xwe hemî hisêb kir malê wî. Dest ji karê bazirganiyê kêşa û demê xwe hemî bo mal û eyalê xwe terxan kir. Tiştê xweşiya vê malê zêde kirî ew bû Xwedê lê hate keremê û hejmareka zaroka dayê, du kur û çar keç. Xedîca ne ji wî rengê jinka bû yê di hizir dikin xweşiya dinyayê pare û zengînî ye. Lew çi cara el demêt pêtivî ewê xwe ji dana xêrê paşvelê neda û her careka zilamê wê yê xêrxwaz berê wê daba xêrekê delîveka bi tenê jî ew dudil nedibû û zilamê wê hind yê sax hindî yê sax ev qenciya wê ji bîr nekiribû. Rojekê demê medhêt Xedîcayê Pêxemberî silav lê bin bo Aîşayê kirîn got, Ewê pêxemberî got, Medhet Ayşeyê kirin û yê Xedîceyê kirin û got, Ewê li wî demê malê xwe li wî demî malê xwe da min, demê xelkî ez zirbar kirîm. Rojekê Helîma Se'dî deyika pêxemberî ya şîrî hate Mekehê û qesta mala pêxemberî kir, eve berî ku bibte pêxember. Gotê kurê min, ev sala hişkatiye û halê me gelekî nexweş e. Pêxemberî gote Xedîcayê, Eger tu harîkariya wê bikey baş e. Xedîcayê di gavê de hêştirek û 40 pez danê. Pêxemberî viya qenciya mamê xwe Ebû Talibî bo bi zivrînit, îna daxwaz ji Xedîcayê kir ku qebîl biket ew pismamê xwe Elî bînte mala xwe da pêş mamê xwe ve bi xudan biket, Xedîca di gavê de li ber hat. Û jiyê Elî dem hatiyet mala Pêxemberî de silav lê bin heşt sal bûn. Mexsed têgihiştineka temam di navbera her duwa de hebû û çunkî Xedîce kiçikeka biçîk û kêm serbor nebû, wê dizanî bi eqlê xwe yê mezin dê çawa li pişt zelamê xwe rawestit li demê tengaviyê. Û eger rast bitin ew gotina hindekê dibêjin, Di pişt her mezinekî re jinkek heye, mirov tişêt bi pişt rastî ve bêjit, Xedîca ew jin bû ya di pişt Muhemmedî re silav lê bin. 15 sal berî pêxemberîniyê Muhemmedî û Xedîcayê gelêk borandin. Di van sala de ewan malek ava kir, malek ava kiribû, nimûneyê mala serkeftî û xweş û tena bû. Tiştek nebû ewrê reş li hindavî vê malê kom bikin yan xweşiya xelkê wê têk bidin. Sala 15 hat. Sala 15 piştî herduk gehiştîne yek. Jiyê Muhemmedî silav lê bin gehişte 40 saliyê. Ew demek bû li ber wî hatibû şirînkirin ku ji bajêrê Mekehê derkevit û biçte şikefta Hîrayê, ewa dikefte wî çiyayê pirex Mekehê ve. Xedîca nimûnê kabaniya serkeftî beramber vê viyana wî nerawesta û çi pit pit di serî de nekir. Belkî harîkariya wî li ser vê çendê kir, mêdeka wî bo tijî xwarin dikir û bi ser û berê wî ratibû li demê dihat û diçû. Ji layekê dî ve û da ku ew zelamê xwe yê xweştivî ji her nexweşiyekê biparêzitin, gotibû xulamekê xwe çavê te li Muhemmedî bi demê diçit da çu nexweşî neête serî. Aîşa dibêjit, Yekemîn tiştê wehyê bo pêxemberî silav lê bin pê dest pê kirî xewnêt çak bûn. Wî xewnek nedît eger wekî geşatiya spêdê nehatiba. Paşî li ber wî hate şirîn kirin ku yê bi tenê bit. Vêca daçit û bi tenê mînte li şikefta Hirayê bo kirina îbadetî. Çend şevêt hejmartî li wêrê dima. Paşî dizivrî Ma li nik Xedîcayê û xwarin bi xwe dadigirt û dizivrî ve heta heqî bo hatî û ew li şikeftê. Paşî Ayşe berfirehî behsa hatina Cibrîlî bo nik Pêxemberî silav lê bin diket û kanê çawa Pêxember ji vê çendê tirsiya û hizir kir eve tişteke lêhatî Ayşe dibêjit, Pêxember zivrî nik Xedîcayê û got min bi peçinin, min bi peçinin. Wê ew peçinî û heta tirsa wî çûy, Xedîcayê pisyar jê kir kanê 40 te qewmiye. Wî sohbeta xwe bo vegera got ez ji xwe tirsim. Xedîcayê gotê ne bi Xwedê. Xwedê qet te şermizar naket, hindî tu yî, tu yê bi mirovayî yî û harîkariyê dikey û destê hejarî digirî û mêvanî dihewînî û piştevaniya heqiyê dikey. Ji vê gotina Ayşeyê diyar dibitin kanê Xedîca çend jinkeka piştevan bû bo zelamê xwe, wê hemî rê bi kar diînan yê tirehetiya zelamê wê tê de. Bêhna xwe li ser wî fireh dikir û gazinde ji vî edetê wî ku çûna şikeftê bû bi tenê nedikir û xwarina wî bo amade dikir û ji layê xwe ve wê ser û berê biçîkê dixwe birêve dibir. Heta wê roja mezintirîn guherîn di jiyana wan de çêbûyî. Ne di jiyana wan bi tenê de, belkî di jiyana mirovîniyê hemiyê de. Wê spêdeya zî ya ku Muhammed tê de zivriya mal, yê guhişî û bi tirs û lerz, Xedîcayê bi dilekê tena û riyekê geş pêşwazî lê kir. Li ser xwe netirsand, li ser vê çendê Ayşeyê xwe netirs, Xedîcayê xwe netirsand û pisyar pisyar jî jê nekir kanê wî çi ye, daxwaza wî bo bi cih îna û peçinî, piştî dîtî rehet bûy û tirsa wî çûy, şinî gotê pismam bêje te xêr e. Piştî wî sohbeta xwe bo vegeray, Xedîcayê dilê wî mukum kir û ew pişt rast kir ku Xwedê wî şermizar naket, çunkî ew mirovekê xêrxwaz e. Paşî gotê, Min pismameke heyî navê wî Wereqe ye, kitêbê di cuhî û felat xwînit, hilo da biçîne nik, sohbeta xwe bo wî vegere, ka nê vê çi bêjit. Piştî ew û Xedîca pêkve çûyne nik Wereqeyî, wî pisyar ji pêxemberî kir ka nê çi dîtiye. Pêxemberî sohbeta xwe bo vegera, îna wereqey gotê ev e ew e yê Xwedê bo Mûsay jî dihinart. Xwezî ez ê cihêl bam. Xwezî ez yê sax bam demê miletê te tu dertêxistî. Pêxemberî got ma dê min derêxin? Ewî got erê. Zalimekî bi wê nehatiye ya tu pê hatî eger neyaretiya wî nehat bi te kirin. Û eger ez bigehime roja te, bi rengekî mikum dê piştevaniya te kem. Piştî her du zivrînê mal û careka dî pêxemberî Cibrîl dîtî, Xedîcayê gotê eger careka dî te dît bêje min. Rojekê el mal pêxemberî gotê eve ye hat. Xedîcayê gotê tu dibînî gotê e. Gotê kanê were rexê min yê rastê. Ew hate rexê wî, rexê wê yê rastê. Gotê nike tu dibînî got e. Gotê kanê were ed koşa min da rîne. Piştî wekirî gotê nike tu dibînî pêxemberî gotê e. Xedîcayê xwe serkol kir û pêxember di koşê da gotê nike tu dibînî? Got ne. Îna Xedîcayê got pismam eve şeytan nîne, melaîket e. Mizgîniya min li te tu pêxember î. Û hingî Xedîcayê bawerî pê îna û bi vî rengî Xedîca dibite êkemîn kes li ser rûyê erdî bawerî bi pêxemberî înayî. Ji ber vê çendê Xwedê bi rêka Cibrîlî ferman li pêxemberê xwe kir ku silava lê biket û mizgîniyê bidetê bi qesrekê di beheştê de ji lu'lu'ye ne dengbilindî tê de heye û ne westiyan. 15 sala Xedîce bi tenahî digel zelamê xwe jiya berî bibite pêxember û 10 sala piştî bûye pêxember. Di van 10 sala de xwe di van 10 salê xwe de yê ku dibine 10 salê dîmahiyê jiyê Xedîceyê Ew ê gelek nexweşî û zehmet sera Îslamê dît. Ew nexweşiya dihate serê zelamê wê hemiyê ew tê de ew di hemiyê de pişikdar bû. Belê di gel hindê jî wê bêhneka zêde fereh hebû. Hindî nexweşî lê dijwar dibû, baweriya wê mukumtir lê dihat. Û herdem wê nexweşî li ser zelamê xwe jî sivik dikir û piyê wî pitir mikum dikirin li ser heqiyê. Muhammed û Xedîca û Eliyê kurê Ebû Talibî êkemîn sê kes bûn hatine di Îslamê de. Piştî wan û bi rêka wan çend mirovekê dî hatine di Îslamê de heta ji 40 zelama borîn û di nav wan de hindekî ji zengîn û maqûlêt Mekehê hebûn wekî Ebû Bekirî, Usmanî, Umerî, Hemzeyî û çendekê dî. Demê gaziya Îslamê bi rengekî berfireh belav bûyî Qureyşî ji vê gaziyê tirsiyan û bi hemî rêka hatinê de bêdeng bikin. Hindek girtin û ezab dan. Hindek bi xwe mişext bûne Hebeşê. Hindek di bin ezabê ve hatine kuştin. Pêgava mezin ya Qureyşiya havêtî ew bû wan biryar da yan binemala Haşimiya dê Muhemedî dene wan, De ew wî bikujin yan ew dê wan ji xwe vederkin û peywendiyê di navbera xwe wan de vebirin. Haşimî ji ber teessuba eşîretiyê li ber nehatin û gotin em Muhemmedî nadeyne fewe. Em û ew yan dê pêkve jîn yan dê pêkve mirîn. Dîmahiya Qureyşiya peymanek mor kir û bi dîwarê Ke'bê ve hilawîst tê de biryar da ku bina mala Haşimiye divêt ji nav bajêrî bêne derêxistin, ne kes çi jê bikeret, Ne çûk firoştê, ne jina jê bînin, ne denê. El tanişt Mekehê hindek lat û gelî hebûn, yêt Ebû Talibî bûn. Bina mala Haşimiya hemî li wêrê kom bûn, misilman û kafirêt wan. Sê sala li wêrê mane ed bin hisaraka dijwar de. Birs û êş ed nav de belav bû û tengavî zêde mezin bû. El wî demî Xedîcayê jî Xuda bû digel îcaxa zalama xwe. Her çende ew ji bina mala Esediya bû, û wê maf hebû neçit, belê Xedîca li ber nehat, zelamê wê û misilman û Benî Haşimî di bin birsê ve bin û ew li Mekehê di xweşiya de bit. Xedîca ewa hingî ber pîretiyê ve diçû, jinkek bû jiyana xwe bi xweşî borandibû. Jinkeka zengîn bû. Hindek sala ticareta wê bi tenê hindiya xelkê Mekê hê hemiyê bû. Ewê qurbanî bi vê hemiyê de digel zelamê xwe hate geliyêt Ebû Talibî, malê xwe hemî dana ber destê zelamê xwe yê xweştivî da li ser hejara xerc biket. Ji ber vê çendê Xedîcayê cihekî mezin di dilê pêxemberî de silav lê bin hebû, çi jin neşiyan bigehine wî cihî. Rojekê Ayşeyê gote pêxemberî, Xwedê êka şûyê çêtir da te. Îna pêxemberî silav lê bin lê vegera û got, Bi Xwedê, Xwedê êka şûyê çêtir nedaye min. Demê mirova kafirî bi min kirî, wê bawerî bi min îna. Û demê mirova ez direwîn derê xistîm, wê ez rastgo derê xistim. Û wê bi malê xwe harîkariya min kir demê mirova ez bêbar kirîm û Xwedê eyal ji wê da min. El geliyet Ebû Talibî el dorêt Mekehê el heyva Remezanê ji sala dehê piştî hinartina Pêxemberî silav lê bin sê sala berî mişextbûnê û piştî sê sala ji mana li bin hisara kafirêt Qureyşiya Deyka misilmana Xedîca çû ber dilovaniya Xwedê. El dîvgotina Ibn Ebbasî jiyê wê hingî 53 sal bûn û li dîvgotina dî jiyê wê 65 sal bûn. Ji dervey Mekehê qebrê Xedîcayê hate dirustkirin û pêxemberî bi xwe silav lê bin ew veşart û digel çût qebrî de heta cihê wê durist kirî. Her di wê salê de ya Xedîca tê de mirî mamê pêxemberî Ebû Talib jî mir. Ebû Talib ew bû yê berevanî jê dikir beramber ser û girgirêt Qureyşiya û Xedîca ew bû ya di malê de xema wî li ser sivik dikir û ew pitir li ser vê rêkê mukum dikir. Ji ber vê çendê dinya li pêxemberî silav lê bin hate êk û tengavî lê zêde bû. Heta Ebû Talib nemirî Qureyşiya destê xwe dirêj nekire pêxemberî silav lê bin û heta Xedîca nemirî pêxemberî silav lê bin hizra derkeftina ji Mekehê nekir. Xedîca çû mir. Belê ew et dilê zelamê xwe de her ya zêndî bû. Pêxemberî silav lê bin methê tiştekî hint nedikirin, hindî methê Xedîcayê dikirin. Her kesê li dorê wî et jiya ev çende et zanî. Ayşe, ewa piştî Xedîcayê bi sê sala hatiye et mala pêxemberî de et bêjit, Xîret bo min li ser jinkeka pêxemberî çê nebû, hindî bo min li ser Xedîcayê çê bûy. Hindî min guh li pêxemberî dibû behsê wê dikir. Ayşe dibêjit, Carekê hala kiça Xuweylidî, xwişka Xedîcayê, hat da bête nik pêxemberî, Ev e piştî mirina Xedîcayê bi çend saleka li Medînê. Dengê wê wekî yê Xedîcayê bû. Îna bîra pêxemberî silav lê bin li Xedîcayê hat. Keyfa wî gelek hat û got, Ya Rebî hala bit. Ayşayê got, Îna xîret bo min çêbû, lew min got ev e çi bû? Bîra te li pîrejineka Qureyşî îna ve ya didan et devî de ne. Ev e çend sal e mirî û Xwedê êkaş wê çêtir ya daye te. Her wekî Ayşayê behsê xwe dikir, çunkî ew kiçik bû û ya cihêl bû. Belê pêxemberî lê vegera û got, Bi Xwedê, Xwedê êkaş wê çêtir nedaye min. Û pêxemberî silav lê bin medhêt Xedîcayê kirin. Di hedîseka dî de Ayşe dibêjit, Hindek cara me pezek ser jê dikir, îna pêxember silav lê bin da hindekî jê veket û bêjit, Evî bo filan jinka hevala Xedîcayê ben. Vêca min carekê gotê, Ev e çi ye? Wî got, Min ew ê divên yê tu wê ê diviyan. Wefadariya pêxemberî silav lê bin bo Xedîcayê ne bi tenê hinde bû, belkî ji vê çendê jî mezintir bû û serhatiya ristka wê ewa wê daye kiça xwe Zeynebê, dê digel me êtin eger Xwedê hez ketin demê em behsê Zeynebê dikeyin. Li sala heştê mişextî, 11 sala piştî mirina Xedîcayê demê pêxember silav lê bin bi leşkerê xwe ve hatî da Mekehê ji kufrê paqij biket, berî bête et Mekehê de leşkerê xwe li dorê Mekehê dana. Hîn dizanin pêxemberî xîveta xwe li kîrê veda? Îmamê Taberî di tarîxa xwe de vediguhêzit dibêjit pêxemberî silav lê bin xîveta xwe li cihekê nêzîkî qebrê Xedîcayê veda. Silav li Xedîcayê bin li vê dinyayê û li demê bi biheşta Xwedayê xwe şad bit. Guhdarê xweştivî, piştî me behsê deyka misilmana Xedîcayê, Xedîca kiça Xuweylidê kirî. Ya di cihê xwe de ye bi kurtî behsê eyalê wê jî bikeyn ewêt ji pêxemberî silav lê bin bûyn. Wekî me gotî Xedîcayê şeş zarok ji pêxemberî silav lê bin hebûn, du kur û çar keç, El Qasim û Ebdullah û Zeyneb û Ruqeyye û Um Kulthûm û Fatîma. Ev dirustî nehatiye zanîn kanê zarokê ji hemiya mezintir kî bû, El Qasim bû yan Zeyneb bû, belê tiştê misoger ew bû ku Fatîma ji hemiya biçîktir bû. Nikeb kurtî dê behsê van her şeş zaroka keyin eger Xwedê hez ket. Zarokê êkê El Qasim bû. Ev nîşana ve kurê Xedîceyê yê nexirî bû, ji pêxemberî silav lê bin, û êkemîn zarok bû Xwedê daye pêxemberî silav lê bin, ji ber hindê pêxember bi navê wî dihate gazîkirin di gotinê Ebûl Qasim. Xwedê ji yekê kurt dabû Qasimî, hind mabû sax heta pêya çûyî, berî pêxemberîniyê bibû û mirbû. Zarokê duyê Ebdullah, eve jî berî pêxemberîniyê bibû û miribû. Dîr nîne pêxemberî silav lê bin navê bavê xwe danabite ser. Ebdullah her ew e yê ku di gotinê Et-Teyib û Et-Tahir. Û hindek dîrokvanê dibêjin eve du kurê dî bûn, belê ya durist ew her sê yanî Ebdullah û Teyib û Tahir eve her sê êk bûn, evê dî leqebê wî bûn. Eve jî hêşta yê sava miribû. Û demê Pêxemberî silav lê bin dest bi belavkirina Îslamê kirî, di nav Qureyşiya de kafira mesela mirina kurê wî bi xwe bi delîva zanî û gotin Muhammed yê bê kur e dê mal mîrat bitin û behsê wî namînit. Îna Xwedê sureta El Kewther, Înna e'taynake el Kewther, îna xarê û tê de got, Înne şanî'eke huwel ebter, hindî nehezê te ye, ew e yê mal mîrate û yê bê dûnde. Zaroka siyê Zeyneb bû. Zeyneb keça mezin ya pêxemberî bû silav lê bin û hindekî dibêjin ji hemî xwîşk û birayêd xwe mezintir bû. El salêd destpêkê yê tişîkirina Xedîcayê Xwedê ew dabû û di koşa paqijtirîn jinkê de ku Xedîca ye hatibû bi Xwedan kirin û li ber destê mezintirîn zelam ku pêxember e silav lê bin hatibû perwerdekirin. Zarokîniyeka xweş û tena bir bû serî. Deyk û bavê wê her duwa gelek hejê dikir û deyka wê Xedîcayê ew pitir bi xwe wek heval dizanî. Berî pêxemberînî bo bavê wê bêt ewê şî kiribû û eger em li bîra xwe bînîn ku 15 sala berî pêxemberîniyê pêxemberî Xedîca mar kiribû, e divê dibêjîn jiyê Zeynebê demê şî kirî gelek gelek dê 14 sal bitin, ev e eger hat û ew ji hemî xwişk û birayêd xwe mezintir bit. El verê min divêt meselekê rohn bikem. Mesela jin înan û şîkirinê û jiyê munasib el devera Cezîra Ereba. Ya zana ye ku jiyê şîkirin û jin înanê ji cihekî bo cihekî yê cuda ye. Ev el ser edet û mesela jîngehê, bîetê, dirawestit. El cihekê wekî Mekehê tiştekê gelek yê edetî bû ku keç el deh saliyê, el deh saliyê heta 15 saliyê şî biket. Yan kur her di vî emrî de jinê bînit. Û gelek cara bab yan deyk eb tenê 11-12 sala ji eyalê xwe mezintir bû. Û nimûne li ser vê çendê emrê kurê Asî ye ku 12 sala ji kurê xwe Ebdullahî mezintir bû. Û ev tişte eger li nik me hindeka yan li hindek ciha ev tişte yê ecêb bitin, el cihekê wekî Mekehê el wî demî tiştekê gelekê edetî bû. Demê em serhatî û jînenîgara sehabiya dixwînîn ed vê vî tiştî baş li bîra xwe bînîn û li dîf edetê dixwe yê evro hukmî li ser wan nekeyn. El 12-13 saliyê Zeynebê şî kiribû û şîkirina wî berî hatina pêxemberîniyê bû. Deyka wê Xedîcayê xarzayê xwe Ebûl As İbn Rebî hilbijart da keça xwe Zeynebê bidetê û piştî razîbûna xwişka xwe Halayê wergirtî, yanî Xedîcayê gote xwişka xwe piştî zanî xwişka wê ya razî ye, Xedîcayê daxwaz ji zelamê xwe kir ku pêxember bû silav lê bin ku destîriyê bidetin ew keça xwe Zeynebê bidete xarzayê xwe Ebûl Asî. Pêxemberî silav lê bin ew ê çi cara dilê Xedîcayê nedihêla e bi vê çendê razî bû, demê Zeyneb hatiye veguhastin deyka wê Xedîcayê ristka xwe ya zêrî dayê wek diyarî. Û evê ristkê serhatiyek dê hebitin paşî dê behs jê keyn. Zeynebê jiyaneka xweş digel zilamê xwe Ebûl Asî bire serî û Ebûl As bi xwe mirovekî rehet û destpak û emîn bû. Karê bazirganiyê dikir û gelek cara digel karwanî diçû Şamê. Gava pêxemberî nîbû pêxemberî hatî Zeynebê herzî bawerî pê îna. Belê zilamê wê Ebûl Asî bawerî neîna. Belê digel hindê jî wî gelek qedrê Zeynebê digirt û tiştekî seqet di derheqa pêxemberî de nedigot. Hindek kafirêt Qureyşiya jê xwest ew jina xwe berdet da bo babê wê nexweş ket û gotinê hecî jinka te bivêt dê deyne te, ewî got, guh teb'en guhdariya wan nekir guhê xwe neda wan û gotî êka ji wê çêtir ez di nav Qureyşiya hemiya de nabînim. Xwedê çend zaro ji Zeynebê dane Ebûl Asî belê hemî mirin û kes ji wan mezin nebû. Yanî çi dondeh el dîr Zeynebê nemabû. Demê Pêxember silav lê bin ji Mekehê mişext bûy çûye Medînê, Zeyneb ma el Mekehê el nik zalamê xwe. Heta ayet hatiye xwarê ku çêna bid jina misilman el nik mêrê kafir bid. Îna Pêxemberî silav lê bin ji zalamê wê xwest ku rê bidetê da ew ji Mekehê mişext bibit. Îna zalamê wê Ebûl Asî rê dayê ku fermana babê xwe bi cih bînitin û ti rêka wê de nebû asteng. Demê Zeyneb digel hindek mirovê di xwe ji Mekehê derkeftî û ber bi Medînê ve çûy, kafira bi derkeftina wê zanî, îna du ji wan derkeftine et rêka wê de, pêxemet tirsandina wê, Zeynebê hingî biçîkek et zikî dabû, êkê ji wan rimê xwe kire di nav çava re û êdî hiştira wê vehijhijand, Heta Zeyneb ji pişt ser pişta hiştirê ketî fi kevirekî ketî. Dîrokvanê dibêjin Zeynebê ji tirsa da biçîkê xwe havêt û piştî gehiştiye Medînê jî demekê dirêj ya nisax bû. Mişextbûna Zeynebê bo Medînê piştî şerê Bedrê bû, ib heyamekê. Çimkî li demê şerê Bedrê qewmî, hêşta ew li nik zelamê xwe Ebûl Asî bû. Û li vîrê dîrokvan serhatiyeka têr me'na vediguhêzin. Dibêjin Ebûl As ji wan mirova bû yê di şerê Bedrê de êxsîr bûyn û keftîne destê misilmana. Ya zanaya ku misilmana biryar dabû ku her êxsîrekî Qureyşiya eger bivêt bi zivrîte mala xwe divêt hindek malî bidet û xwe bikirit yan jî eger yê xwendeva bit 10 zarokêt misilmana fêrî xwendinê biket. Ebûl Asî hinarte Mekehê li nik jinka xwe Zeynebê da hindek malî firê ketin heta xwe pê bikirit. Zeynebê çi mal desta da nebû. Rabû ristka xwe ya zêrî, ewa deyka wê Xedîcayê li roja daweta wê dayê û bo kiriye hediye, ewê ew ristik hinarte Medînê da zelamê xwe pê bikirit. Gava ristik gehiştiye Pêxemberî silav lê bin, Pêxemberî ristik niyasî û zanî eve ristka Xedîcayê ye. Îna ser xatra xwedana ristkê, Pêxemberî silav lê bin gote misilmana eger hîn hez biken êxsîrê wê berden û ristka wê bo bizivirînin. Ewan gotî bila. Îna Pêxemberî jê xwest, yanî ji Ebûl Asî xwest, gote eger tu zivriye Mekehê, Zeynebê firêke Medînê. Piştî Ebûl As zivriye Mekehê, soza xwe bi cih îna û rê da Zeynebê biçite Medînê. Lew Pêxemberî silav lê bin di gotineka xwe de medhêt Ebûl Asî kirin û got, Ewî soza xwe digel me bi cih îna. Wekî me gotî, Ebûl As mirovekê bazirgan bû pitirîn sala digel karwanê Qureyşiya derdiket. Salekê demê ew digel hindek ji hevalê xwe Şamê dizivirî, kefte destê hindek misilmana. Wan ew girt û îna Medînê. El Medînê wî xwe gehande nik Zeynebê, jinka xwe, û gotê bextê xwe bide min, îcara min bike, da çil min neken. Zeynebê gotî bila. El demê nivêja spêdê piştî sehabiya nivêj bi dîmahî înayî Zeyneb rabûve û bi dengekî bilind di nav zalama de li mizgeftê got, Gelî zalama, hîn hemî bizanin min bextê xwe yê daye Ebûl Asî. Pêxember silav lê bin el sehabiya zivrî û got, Min jî wekî hewa şinî gulê bû. Û pêxemberî silav lê bin bextdana wê qebîl kir. Bi vî rengî Zeynebê qerê zalamê xwe bo zivrand û qenciya wî ji ser xwe rakir. Pêxemberî silav lê bin gote Zeynebê kiça min, bila ew li nik te bit, belê newe bit nêzîkî te bit, çunkî yê helal nîne bo te. Demê Ebûl As Ebûl Asî ev serederiye ji wan dîtî dilê wî çoyê misilman bibit. Û di ser hindê re jî divêt em ji bîr nekeyn ku Ebûl Asî gelek heş jinka xwe Zeynebê dikir û dilê wî dîfirabû. Ebûl Asî dilê wî çoyê misilman bit. Belê çunkî hindek deyn û êmanetê di xelkê Mekehê li nik bûn, ewî diyar kirina misilmanetiya xwe. Paş ve lê da heta zevriya Mekehê, gava zevrî deynêd xwe hemî dan û êmanet li Xwedana zevrandin û di nav Qureyşiya de rabûve û gazî kir, Gelî Qureyşiya, kêş hewe tiştekî li nik min maye? Ewan got, Kesê ne. Ebûl Asî got, Pa dê bizanin ez yê misilman bûyim û eve ez dê çime Medînê. Û ji ber hindê min misilmanetiya xwe li Medînê aşkera nekir, dahî nebêjin Ebûl As ji ber deyn û êmanetayê revî. Bi vê rengî Ebûl As misilman bû û hate Medînê û hingî sala şeşê hicrî bû. Gava Ebûl As hatiye Medînê, Pêxemberî silav lê bin, jinka wî Zeyneb bo wî zivrandeve bêyî careka dî mare biket, yanî bi eqda ewilî zivrand. Zeyneb û zilamê xwe mane digel êk heta sala heştê mişextî wê sala Mekeh tê de hatiye vekirin, li wê salê Zeyneb çû ber dilovaniya Xwedê li Medînê. Li wê heyama Zeyneb tê de mirî, xwişka wê Fatîmayê kiçek bû, Pêxemberî silav lê bin navê wê kire Zeyneb û ev Zeynebe, Zeyneba kiça Fatîmayê, kiça Îmam Elî, ew e ya dibêjinê qehremana roja Kerbelayê, xwişka Îmamê Şehîd Ebû Ebdîllah El Huseyn. Zaroka çarê ji zarokêt Xedîcayê Ruqeyya bû. Ruqeyye kiça Xedîcayê ya duwê bû. Berî pêxemberînî bo babê wê bêtin, babê wê pêxemberî silav lê bin, ew dabû pismamê xwe Utbê kurê Ebû Lehebî. Belê hêşta neveguhast bû. Piştî pêxember silav lê bin hatiye hinartin û Ebû Lehebî dijminatiya wî kir û sureta Tebbet Yeda hatiye xwarê, Ebû Lehebî gote kurê xwe, Tu kiça Muhemmedî bînî dê te li xwe heram kem. Îna Utbey Ruqeyya berda berî veguhêzit. Piştî Ruqeyya û Utbe jêk xelas bûyn, babê wê ew da Usmanê kurê Efanî ku êk ji wan kesa bû yêt herzî bawerî bi Pêxemberî silav lê bin înay û êkiş maqûlêt Benî Umeyye bû ku êkiş bavkêt Qureyşiyan e, nêzîkî 15 sala digel êk man heta Ruqeyya mirî. Usman û kabaniya wî Ruqeyya êkemîn du kes bûn, di rêka Xwedê de mişext bûyn û qesta welatê Hebeşe kirîn. Û di hedîsekê de ya hatî, Pêxember silav lê bin dibêjitin, Hindî Usman e êkemîn kes e piştî Lûtî silav lê bin bi biçîk ve mişext bûy. Ruqeyya çend saleka ji deybabêd xwe dîr keft û digel zelamê xwe mal Hebeşê. Paşî digel misilmana zivrî ew zivrîne Mekehê û piştî hingî careka dî pêk ve mişext bûn û qesta Medînê kirin. Demê Pêxember silav lê bin digel sehabiyêt xwe derkeftîne Bedrê li sala duwê mişextî kiça wî Ruqeyya ya nisax bû. Lew destîrî ewî da Osmanî ku bi mînte li mal da çavdêriya kabaniya xwe biket. Xwedê wisa hez kir, berî Pêxember silav lê bin û sehabiyêt wî serferaz bi zivrine Medînê, piştî wê serkeftina mezin ya wan li Bedrê dîtî, Xwedê êmanetê xwe ji Ruqeyayê stand. Demê Usman û hindek zilam li ser ziyareta û veşartina Ruqeyayê, ewan guh lê bû, Êk bi dengekê bilind yê gazî dikerd Allahu Ekber. Usmanî gote Usameyî Sehkê mesele çi ye? Usame çû piştî hatî got, Ev e babê min e yê hatî, yanî Zeyd ibn el-Harithe, yê zivrî û mizgîniyê dete misilmana ku ew el Bedrê yê bi ser ketîn. Ruqeya el sala duê mişextî nêzîkî pênc sala piştî mirina deyka xwe çûbû ber dilovaniya Xwedê û jiyê wê hêşta nebibû sîh sal. Zaroka pêncê ji zarokêt Xedîcayê Um Kulthûm bû. Evê jî wekî xwişka xwe Ruqeyayê şî bi pismamê xwe Uteybey kurê Ebû Lehebî kiribû. Birayê Utbey. Belê wekî Utbey, Uteybey jî jinka xwe Um Kulthûm berî veguhastinê û li dîv daxwaza babê xwe berda. Mexseda babê wî ew bû, dilê Pêxemberî silav lê bin bi vê çendê bêşînit. Yanî new'ekê muharebê bû Ebû Lehebî digel Pêxemberî kirî. Um Kulthûm berî veguhastinê hate berdan. Lew mat mala babê xwe de heta piştî mişextbûnê. Demê Pêxember silav lê bin ji Mekehê mişext bûy, Um Kulthûm û çend mirovekî dî ji bina mala wî mabûne li Mekehê. Lew piştî ew gehiştiye Medînê, hindek mirov hinartine eb dîf mirovêd xwe yêd mayî re ku êk ji wan kiça wî Um Kulthûm bû. Li Medînê Um Kulthûm malnik babê xwe. Piştî xwişka wê Ruqeya mirî, ewê şî bi Usmanê kurê Efanî kir û nêzîkî şeş sala ew û Usman mane di gelêk. Û bo zanîn Usman êkemîn mirov e di tarîxa însaniyetê de ku du kiçêt pêxembera şî pê kiribin. Du kiçêt pêxemberekî şî pê kirîn. Lew di gotine Usmanî Zunnûreyn. El sala nehê mişextî el Medînê Um Kulthum çû ber dilovaniya Xwedê û jiyê wê hêşta nebibû sîh sal, yanî ew jî wekî xwişka xwe. Pêxemberî silav lê bin nivêj el ser wê kir û Eliyê kurê Ebû Talibî û Fadlê kurê Ebasî û Usamê kurê Zeydî cenazê wê dahêlabû ed qebrî de û eve jî bê dûndeh miribû. Zaroka Pêxemberî silav lê bin ya şeşê ji Xedîcayê û zaroka ji hemiya biçîktir bû ku Fatîma bû. Fatîma serwera jinkêt cîhanê bû. Xweştiviya li ber dilê babê xwe bû û deyka îmama bû. Fatîma keça Xedîcayê ya ji hemiya biçîktir bû û bi tenê Fatîma bû ya ku zirriyeta Pêxemberî silav lê bin jê mayîn.